Iraq sê qoynaxa wajoyê kirî ku vê vaksînê bi dest xwe ve bînît. Merhela êkê qoynaxa êkê ew bo milyonek û 500 doz yê vaksînê ji şerîket Pfizer ew teb'an bi wextekî kêm dê gehte Iraqê mumkin e yanî dîmayîka mangî du bigehte Iraq û bête radestkirin. Merhela duwê teb'an 16 milyon doz yê hatiye îmzakirin wajokirin. Ew 16 milyon ji trêka COVAX Complex wekî rêxraweke cîhanî ye ya girêdaya bi mewduê vaksîna ve. Merhela sêyê teb'an ew e ku dihî wek kombûnekî nebîna me em wek Lijna Tenduristî li gel Wezareta Tenduristiya Iraqê gel kadirê pêşkeftî me teb'an me order da ev kompaniya ya kirîna dermana Iraqê ku 8 milyon dozê dî yêt îzafî bo bête wajokirin. Yanî kojmeyê xilasî dê bîte 25 milyon û 550 hezar dozê di vaksînê dêne radestkirin bo Iraqê dîmoheyka heyva du û destpêka heyva sê. Ev e teb'an dê em şên bila bêjin 12 milyon û 750 hezar hewlatiyê Iraqê dê mifayê ji vî mewzuê bînît. Pişka Kurdistanê teb'an ew pişka hatiye yanî dabînkirin û pişkaka guncaye و her wisa jî me heşt bingeh yê welgirtina vaksînê bo hewlatiye me li Kurdistanê destnîşan kirîn heşt bingeh in. Ev bingeh teb'an dê êne palpiştkirin ji layê hikûmeta Wezareta Siha Bexda ve bi cîhaza ve bi amîreta ve bi selaca ve bi ew seyarêt ku veguhastina vî vî vaksînê tu diben. Çunku vaksîn tîviya bête helgirtin dereceka herarata 60 bin sifrê de. Tabiî Iraqir neye berheve ku teamulê gel vî babetî biket. Belê me dest pê kirî û karê xwe jî me kirî. Roja pêncşembê 28 vê mangê taban ev amîret selaca û ev seyarêt yê yê taybet bo veguhastin û înan û birina rakirina van vaksîne digehin. Pişka Kurdistanê jî her wê her êkser taban dê te radestkirin û dê te dabînkirin wekî me îşaret pê day heşt bingeh yê Kurdistanê hatîne vekirin. Du sê bi sê muhafazet me de û tabiî ez neşim nûke bêjim bizabit ka dê çend nisbe sedê ji vê vaksînê bo Kurdistanê ête radestkirin belê me husa yê em ê digeşîne hemahengiyekê li gel Wezareta Siha ku pişka Kurdistanê diye guncay bît dîf pêtivî û ihtiyaca xelkê me ew ê ku li Kurdistanê yê akincî ye.